Belê em dîsa diçin aliyê çalakvanê siyasî Hesen Şindî bi rêya Skypê ji Tirkiyeyê bi me re ye. Dem baş. Hesen dem baş. Dem baş spasiya we dikim. Elo. Belê, belê dengê te tê. Hesen çima PYD gefê li malbata te dixwe? Bi rastî destpêkê spasiya televîzyonê Ark dikim û rehma Xwedê li şehîdên Kurdistana Sûriyê bê, ji Efrînê heya Dêrikê şehîdên şoreşa Sûriyê. Bi rastî ev niha PYD ji destpêkirina şoreşa Sûriyê em hemî dizanin ku Bi rastî kerek karekî gelekî xirab dike di Kurdistana Sûriyê de. Ev jî gehiştî merhela ku çiqas malên Kurdên Sûriyê li Efrînê hene, ew kesê ku dijberê wan ya da opozisyonê rijêma Sûriyê ne, opozisyonê PYD'ê ne ku malê wan bigirin, wan hene bibin. Ev jî bi rastî karekî gelekî xirabî ye hember miletê me yê Kurd. Li taliyê berî vê di sê roja jî hatibû mala me li gundê Dumilya û li derê jî bi mervê min û malbetê min re jî heftîkê me let dobûne ji bo xanî û milkê me bibin. Belê bo çi bo çi gef li wan dixwin Hesen bo çi? Bi rastî ev piştî programê min î ser kanalê Cezîrê hinek gelekî ev Iştexelî û telefon û xêncî wî jî wek neraziyê xwe pişan dan. Lê belê eynî zeman de, eynî kat de ku li Efrînê jî ew kesê ku hevalê min jî tabî hindek jî girtibûn li Efrînê. Lê di eynî wê demê de jî ew xuya ye ku opozisyonê bi deng jî qebûl nakin. Ew kesê ku gotinekî dijberê wan jî dike qebûl nakin. Bi rastî em me gelekî tengavî tengaviyê ku me ji hikûmetê Be'es dîtiye gelekî ji wê tengavtir me ji ji rijêma PYD Sulta li xal bajarê Kurdistana Sûriyê ku dimeşînê ji wê xirabtir kirî bi rastî. Em gelek 10,000 çara de Belê Hesen, PYD çiqasî te wek metirsiyekî li ser xwe dibînê te ku gefa derxistina malbata te ji Efrînê hemûyî dixwe? Bi rastî na ez ji 2004 de ji şoreş ji deme şoreşa Kurdistana Sûriyê 2004 şoreşa Azar 2004 de ez derketime. Yanî eleqeta yanî di navember û min û malbatê min ja ez deh sala ji ji Efrînê derketime li Kurdistanê min. Tabî ku eleqeta malbatê min bi min nîne. Ew malê xanî ku birine li li Dumilya li gundê Dumilya li gundê me ew ne xaniyê min in xaniyê bavê dayikê min e yanî. Ew demê dixwazin ku tiştekî dijberê min bikin tabî ew tiştek e wextî dijberê malbatê min bikin tiştekî dî ye. Bi rastî ew di vê tengavê ku hember min çêdikin gelek tehdîd ji min re hatine, gelek ştexilî ser min çêkirine, gelek derew li ser qenatê wan yê ronahî çêkirine. Ev hemî her kes ji miletê Efrînê dizane ku Hesen Şindî ji 2004 de heya niha çi kar kirî dijberê rijême Be'es. Ji ber wê ew li taliyê bi rastî ew bi xwe naxwazin çi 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 ji şaştî dikevin şaştî dir. Em dixwazin di vê demê de Em mesajê xwe bigihînin ku nama xwe bigihînin miletê me yê Kurd ku êdî bes e ji ji ew tiştê ku ku dikin heyana yek ê dudiyê jî gerek ew PYD jî vegerê ku qiyada PYD li hundirê Sûriyê de bi xwe mijxûl be bifikirê çawa milet bi rê dibe çawa tengavî dike çawa milkê wan distîne peran ji wan distîne derîba ji wan dibe ji ev tişt hemî şaşbîn û gelek mezin e. Bi hezaran miletê me derketin Tirkiyê, Belê derketin Hesen, Ewropa, çûn belê. Kurdistanê. Di nerîna te de ev kiryarên PYD'ê ku niha li Rojavayê Kurdistanê, li seranserî Rojavayê Kurdistanê dike di berjewendiya kî de ye? Em her kes dizanin ku berî her tiştî di berjewendiya rijêma Be'sê Sûriyê ye. Ew ji destpêkê de kesê ku opozisyona dijberê rijêma Be'sê Sûrî Di hundirê Kurdistana Sûriyê nehêştin, ew hemî ya xistin zindanê yan bi derve xistin yan tehcîr kirin li derê. Ji ber wê ew li talî milet miletê Kurd niha li Efrînê nîvê miletê Efrînê ji Ereban e û ji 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 qewmiyetê dî li hundirê Efrînê ne. Yanî ew kesê ku gencê di me. Ku gerek li Efrînê bimînin ew jî ji derketin derva, kes li wir nema. Li taliyê jî em bêjin gelek rêxistinê dî, partiyên dî di hundirê Kurdistanê Sûriyê nehêştin kar bikin. Gelek tiştê wan jî şewitandin. Belê Hesen, niha malbata te gef lê hatiye xwarin, niha malbata te wê çi bike, wê derkeve, wê bimîne, wê çi bike? Bi rastî na, bi rastî na dayikê min tabî wek xeber ez telefon jî li Efrînê baş tune ne. Yanî wek xeber gihîştî min ku em li li Efrînê dayika min li Efrînê dixwaze wek ewqatkî ya da muhamîkî bigire li derê ku kesekî li wir Karibe piştgiriya vê tiştê bike yanî ku karibe tiştekî bike yanî di hundirê Efrînê de bi xwe rastî yan xwe nizanin em çê bikin. Yanî gelek kesê dî jî heye sed kes 120 kes hene ku malê wan milkê wan birine ew jî wekê me ne tabî ew jî tiştekî gelek xirab e di vê demê de. Milet bi hewcetê bi hewcetê tiştê baş in bi hewcetê xizmetê ne bi hewcetê kurdiyetî ne ne bi hewcetê vê karê ku pêk dikin. Yanî Belê yanî em na em çi bêjin em bi xwe nizanin bi rastî yanî ez jî nikarim yanî heta Belê gelek spas Hesen Şindî çalakvanê siyasî ji Tirkiyeyê tu bi me re bûyî gelek spas.